Şehîd Bêrîtan ew jina bedew, jina fedekar, jina qomîtan, jina ku bi fikr û felsefa Rêber Apo xwe fêr dikir, xwe bi rêxistin dikir. Îro Şehîd Bêrîtan bû weke mîras ji hemû jinên cîhanê re. Şehîd Bêrîtan bi tevlîbûna xwe di nava refê gerîla de sala 1991 bi tevlîbûnekî mezin, bi fikrekî azad, bi fikrekî rêxistinbûyîn tevlî nava refê gerîla bû. Di demekî kin de ku karîbû Şehîd Bêrîtan ermancekî mezin bi komîtanbûna xwe, bi fikr û ramanê Rêbertî gikarîbû biba komîtana artêşekê. 25 Tişrînê de şehadeta Şehîd Bêrîtan sala 1992 li hemberî Partiya Demokratî Kurdistanê, li hemberî îxaneta ku li hemberî Heval Bêrîtan hat meşandin, dorpêçkirina hemû leşkerên ku di wê dekê de berxwedanîkî mezin kirin, lê Heval Bêrîtan bi berxwedaniya xwe, bi fikrê xwe, bi zanebûna xwe, bi xweşikbûna xwe karîbû li hemberî îxanetê bisekine. وفي شخص الشهيدة بيريتان نستذكر جميع شهيدات النضال من أجل الحرية والكرامة واللواتي أصبح رمزا للبطولة والفداء ومقاومة المرأة، فالشهيدة بيريتان واحدة من مئات الشهيدات اللواتي قدمن أنفسهن في سبيل تحرير الأرض. وفي مثل هذا اليوم من كل عام نستذكر هذه البطلة التي قاومت ودافعت وواجهت الحصار والعدو بشجاعة حتى نالت شرف الشهادة.